Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Em ê îro behsa li mêja eydê bikin. Li mêja eydê çawa tê kirin, çi wextî tê kirin, çend rik'et in, çend tekbîra movdîniyê de, niyeta wê çawa na, bi izna Xweda em ê behsa vanaya bikin. Hê me behsa vana nekirî, li mêja eydê sinneteka muekkede ya. Ji kê re çi însanê ku mukellef bûyî welew kî zilam bin welew ku pîrek bin ku li vê mêjê bikin sinneteka muekkede ya. Însan karê mêja eydê li mala xwe bikê bi tenê bikê an nikarê? Belê karê însan mêja xwe bi tenê jî li mala xwe jî karê bikê. Lê belê sinnet e ku însan werine mizgeftê, di mizgeftê de bi cimaet li mêja xwe bikin. Li mêja eydê wextê wê kengî ya, çi wextî wextê li mêja eydê dest pê dike? Roja eydê ku tavê avêt heta nîvro Karê mêja eydê bike. Lê belê sinnet e ku piştî tavê avêt bi qederê 15 deqa yan jî nîv saetî ku tavê avêt piştî nîv saetî wa mihov bike çêtir e û qençtir e. Li mêja eydê sinnet e ku insan Gava ku werê li mêja eydê, eyda Remezanê bê tiştna bixwê û şênî werê li mêja eydê. Eger eyda qurbanê bê wî çaxî tiştekî nexwê û werê li mêja eydê. Û li mêja eyda Remezanê hinekî mov dereng bikê çêtir a û ya qurbanê eyda qurbanê zû mov hinekî bikê çêtir a. Niyeta wê çawa na çend rik'et in li mêja eydê du rik'et in. Du rik'et li mêj mov dikê. Niyeta wê çawa na neyta wê eger eyda Remezanê bê wî çaxî em ê bêjin min niyete ez li mêj kim du rik'et Sinetê li mêja eyda Remezanê bikim ji Xwedayê xwe re, Lillahî Teala Allahu Ekber movê bêjê destê xwe destê rastê deynê serî çapê ser navka xwe re movê bigirê. Gava ku insan bi tenê bê niyeta wî bi vî şikil ya. Wextê ku insan li mêja xwe bi cemaet bikê, li mizgeftê bikê, Wî çaxê dîsa eynî ê vê niyetê îniyê de ema bi vê niyeta xwe re ê bê ebû me tabi'ê îmam yan jî karî bêjê ez ê bikim bi cimaet. Lillahî Teala Allahu Ekber dîsa niyeta xwe bi îniyê de. Eyda Remezanê niyeta xwe bi vî şiklê wê bi îniyê de. Eyda Qurbanê niyet dîsa eynî ye sadece ê bê eyda Qurbanê. Yanî ê bê min niyete ez li mêj kim di rik'et sinetê li mêja eyda qurbanê bikim ji Xwedayê xwe re Lillahî Teala Allahu Ekber neyta wê jî eynî ya. Gava ku neyta xwe aniyê de destê xwe peve kir wî çaxî lazim e ku Heft tekbîra bînê di rik'eta pêşînkê de û di rik'eta dua de jî lazim e ku pênc tekbîra bînê de. Gava ku neyta xwe aniyê de destê xwe dayîne ser hev, wî çaxî sinet e ku hê tekbîr neanîn, sinet e ku wecehto bixwînê. Bêje wecehtu wechiya lillezî fetera semawati wel erda henîfen muslimen we ma ena minel muşrikîn inne selatî we nusukî we mehyaya we mematî lillahî rabbil alemîn la şerîke leh we bizalike umirtu we ena minel muslimîn. Yanî vê duayê bixwînî ev na sinet e. Piştî ku ev dua xwend, wecehtu xwend, wî çaxî îdî lazim e ku heft tekbîra bînî da. Ê bêjê Allahu Ekber. Destê xwe deynê ser hev, dilê xwe de sinet e ku bêjî Subhanallahi welhamdulillahi we la ilahe illallah Allahu Ekber. Dilê xwe de ku bêjî sinet e vê nayê bêjê. Yan jî mesela karê tiştî jî nebêjê. Bi qederê ku ayetek were xwendin ku bisekine jî xema wê nayê nîna. Ama tekbîr lazim e ku tekbîra bidê. Piştre kila got Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe illallah Allahu ekber. Dîsa destê xwe yê hildê ê bêje Allahu ekber. Dîsa ê bêje Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe illallah Allahu ekber. Dîsa ê bêje Allahu ekber. Heta heft tekbîra her yê halo dê. Heft tekbîr wextê ku ya hefta kêla got Allahu Ekber tekbîra hefta wî çaxî ê bêje Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm Bismillahirrahmanirrahîm Elhamdulillahî Rabbil Alemîn îdî ê Fatîha xwe xwînê û piştî Fatîhayê sinetek û sûrekê bixwînê eynî weke wa li mêjî dî li mêja xwe kê ê çê rukûa xwe û ê rabê ê wê çê secdê xwe kê û careka dî ê rabê ser xwe gava ku rabû ser xwe ku destê xwe danîne ser hev ê çikê dîsê ê bijî Allahu Ekber ê tekbîrê xwe înê da dilê xwe dê bijî Subhanallahî welhamdulillahî we la îlahe illallah Allahu Ekber pênc tekbîra ê vê neqlê bînê rik'eta pêşînkê heft bûn rik'eta duwa pênc tekbîr in gava ku pênc tekbîrê xwe ya pêncekê la got Allahu Ekber û çaxê bijî Bismillahirrahmanirrahîm Elhamdulillahî Rabbil Alemîn Errahmanirrahîm Fatîha xwe heta bi sonê wê bixwînê, eyn weke rikata pêşînkê dîsa ê elhemda xwe xwînê, fatîha xwînê, piştî wê suneta sûrekê bixwînê, rukû, sucûdê xwe hemiya pêkînê, sona wê de jî tehiyata xwe wê bixwînê, piştî tehiyatê jî eger zanibê kema seleyta bixwînê sineta, sellî barik diayê wê nayê jî bixwînê sineta, piştra ê bijî Esselamu aleykum we rehmetullah, Esselamu aleykum we rehmetullah, silavê dê milê xwe yê rastê û ê dê milê xwe yê çepê Li mêja eydê bi vî şeklî tê kirin. Piştî ku li mêja eydê hate kirin, eger li mizgeftê ku li mêja xwe bi cimaet bike, wî çaxî malayê çi ke, malayê çê xutbê xwînê. Gava ku ço xutbe xwend, wî çaxî di xutba pêşînkê de neh cara bêje Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber neh cara lazim e ku vê nayê bêjê beriya ku dest bi xutba xwe bike. Û xutba dua jî heft cara lazim e ku dest bi xutbê hê nekirî bijî Allahu Ekber Allahu Ekber yanî heft cara wê nayê jî bixwînî. Ev na îşê malê na artiq te li mêja xwe kir ya te xilas dibê îdî ewa dî xutba îşê malî ya. Li mêja eydê û ya înê terzê hev in hinekî. Çawa terzê hev in? Mêja înê Em çi dikin? Em berî xutba xwe dixwînin, piştre em li mêja xwe dikin. Ya eydê çawan e? Ya eydê berî em li mêja xwe dikin, piştre xutbe tê xwendin. Ev jî bi vî şiklî. Ev teşrîk tekbîrî hene. Teşrîk tekbîrî çi ya? Mod bê Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, Allahu Ekber. Allahu Ekber welillahil hamd. Ji vê nayê re tê gotin teşrîk tekbîrî. Ev na sinet e ku di eyda Remezanê de û di eyda Qurbanê de ku mihov piştî li mêjê ferz û li mêjê sinet û li mêjê qeza vana bixwînê sinet e heta her wextî mihov vana bixwînê van teşrîk tekbîra bixwînê qenca û xêra wana zehf e. Li mêja Eyda Remezanê kengî dest pê dike û ya Qurbanê kengî dest pê dike? Li mêja Eyda Remezanê roja Erefê yanî roja ku berî bibê eyd piştî mexrebê em ê bijin siba ku eyd bê îro piştî mexrebê teşrîk tekbîrî dest pê dikin heta kengî? Heta roja eydê ku mala li mêja xwe bike ku li mêj kir îdî xilas dibê teşrîk tekbîrî Xilas dibin wextê wan e. Eyda Qurbanê ne weke Eyda Qurbanê gelek in. Eyda Qurbanê kengî dest pê dike? Roja berî eydê, roja Erefê, melayê sibihê dest pê dike heta kengî? Heta ji xwe re zaten roja eydê jî di nav de û piştî li mêja piştî roja eydê jî sê roja dest pê dike. Yanî roja eydê bê, piştî wê sê rojê dî heta li mêja esrê jî ku em dikin lazim e ku sinet e ku teşrîk tekbîrê xwe em bixwînin. Me got ya qurbanê roja berî eydê dest pê dike, melayê sibhê dest pê dike. Yanî îro em ê bêjin siba ku eyd bê, îro melayê sibhê dest pê dike heta roja eydê, piştî eydê jî ku sê roj derbas bûn Heta mêja esrê jî ku me kir, dîsa jî em teşrîk tekbîra em ê bixwînin sineta. Wa axiru dawana enilhamdulillahî rabbil alemîn.